Hemed dema te xweş be sedema herî sereke ya ku ev demeke ev nexweşxane hatibû girtin çi ye? Her wiha piştî vekirinê wê sîstem çawa be, pêşwazîkirina nexweşa wê çawa be, gelo tu alavên pêşketî li nexweşxaneyê hatine peydakirin di vê dema dawiyê de? Bele Aras, dema te û dema her kesekî ku niha li me temaşe dike xweş be. Em niha yek ji girîngtirîn nexweşxaneyên hane ku di kantona Firatê de heye ku ew jî nexweşxaneya ji dayikbûnê ye ku bi navê Aykor tê naskirin. Her wiha li gel gelê Kobanê navekî xwe yê din jî heye ku jê re dibêjin nexweşxaneya kelpûçan ji ber ku ev nexweşxane bi kelpûçan hatiye çêkirin avahiya wê bi kelpûçan hatiye lêkirin. Demeke wek ku te jî nav pêşkêşiya xwe de behs kir, demeke nêzî hefteyekê derê wê girtîbû. Helbet girtina wê jî ne ji ber xwe hatibû girtin. Hinek xebatên nexweşxaneyê serrastkirinê hebûn. Her wiha ya herî girîng jî ku nexweşxane dihat paqijkirin, dihat teqîmkirin. Ji bo ku nexweşên ku pêşwazî dike bîtir bi awayekî tendurist pêşwazî bike û xizmetên tenduristiyê ji bo wan pêşkêş bike. Ev nexweşxane ji xwe ne tenê ji bo gelê Kobanê hatiye avakirin yan jî tenê nexweşên ku ji bajarê Kobanê tên vê nexweşxaneyê li ser asta kantona Firatê ji gund û navçeyên wê ji bajarên wê ku her kes berê xwe dide vê nexweşxane bi taybet ku alîkariyekî gelekî mezin ji bo van nexweşan pêşkêş dike ku xizmetên xwe yên tenduristî Bi awayekî bê pere ku van nexweşana pêşwazî dike û xizmet dike ji bo van nexweşan. Niha ji bo bêhtir em derbarî xebatên nexweşxaneyê nas bikin. Her wiha sedemên hane ku hîşt ev nexweşxane hefteyekê derê wê were girtin û gel bendawerî be ku carek din ev nexweşxane derê xwe vebike. Bi taybet jî me xwest îro em bal bikişînin ser vê mijarê ku gelê herêmê jî Agahdar be ku nexweşxane carek din deriyê xwe vekiriye, carek din nexweşan pêşwazî dike. Ez dixwazim na derbasî gel rêveberiya nexweşxaneyê bibim ku nal kêlek min Doktor Nesan Ehmed amade ye. Wê bêhtir derbarî sedema girtina wê ji me re şirove bike. Em spasiya we dikin doktor. We dema xwe ji me re veqetand hûn li gel me amade bûne. Em destpêkê dixwazin vê ji re nas bikin. Nexweşxaneyê hefteyekê deriyê xwe girtibûn. Yanî sedemên wê bêhtir tu ji me re şirove bikî, çi xebat di vê heftê de dihat kirin? Destpêk de bi xêr hatin ser seran ser çavan. Yanî wekî ku em dizanin va xesta 2016 de derê wê hat vekirin. Yanî em bêjin sala niha me xelas kir derbasî sala deha bûn. Ê di va deh sala de kar û xebatekî pir berfireh hat kirin. Yanî em karin wisa wînin ziman bêtirî 60 hezar zarok di vê derkeyê de çêbî hatî dinyayê. Çi wilada tebîî ye, çi emeliyat û dervayî wê jî emeliyatê din jî bîtirî sed dest emeliyat tê de bê ye. Ti rewşekî wisa aram tune bû ku me re kanibû hundirî wê temîr bikira, hundirî wê meselen gor ku yanî kêmasîne hebûn lê gor şert û mercê me, gor zirûfê me me nikanbû meselen serrast bikirina, çê bikirina. Ê di vê demê dawê de em bêjin hinekî aramî heye. Xestê dîn Kobanî hatin çêkirin. Ê gel in meselen ê civakê ne ewna ser kar û xebatê ne. Me derfetek dî ku em kanibin kêmasî ku di vir de hatî çêkirin ku em serrast bikin. Ji bo vê yekê biryar a Heyet Siha bû, biryar hat girtin ku em kanibin di vê derkeyê de Temîra wê, tiştê wê hanî ku xerabe bî em ser rast bikin. Tiştê herî muhimî ku di vê xestê de ku me dixwest em çêkin teqîma wê bû. Yanî di van neh sala de dihat teqîmkirin lakin bi rengekî em bê layîqî hanî ku em bêjin akademî derfetê me kêm bû. Çimkî wext nebû. Feqet di esna korona de çend rojekî hate girtin. Ji bo vê yekê me sisî mehê îlan kir ku em dest bi temîrê bikin. Zaten hîro jî dehî mehê eynî Bi debit heftak çêbû. Di hindir xestê de tiştê ku hatî çêkirin çi bûn mesela? Melzemê tibbî, me'datê tibbî mesela wek texet, wek cîhaz, hinek sekinî bûn, hinek xiraba bû, hinek teslîh pê gerek ewana gişkî hatin serrastkirin. Tiştê didê mesela seramîkê wê, bilatê wê tiştine hebûn xerab bûn ew jî hatin serrastkirin. Boyax cirkî ku ev xesta hatî birêxistin yanî neh sal du car hat çêkirin me hîsa dîsa kanibû carekî dîn boyaxa wê çêkira û tiştê herî muhim eno teqîmê wê li ser du merhele hat çêkirin. Merhele 24 saet 24 saet ne feqet erdî wê hemû cîhazê ku di vê derkê de hatin siyanekirin. Yanî ew welatî hanî ku di vak neh salî kar û xebatê ku hatî çêkirin ew welatî çêbî hatin me dagirtin. Em nikarin bê mesele me ti qismê wê zêde kirin yan berfereh kirin na eynî qismê me yê berê lakin em karin bêjin bi bi moralekî bi coşekî niha çêkirin bi paqijbûnekî ne yani. Belê doktor keda we sax bê we ev xebat di vê heftê de kiriye ku carek din karibin nexweşxaneya nexweşan pêşwazî bikin. Niha em dixwazin hindekî behsa xebatên nexweşxaneyê jî bikin. Yanî ev bi rastî te behsa hejmarekê 60,000 kir yanî hejmarekî ne ne hindik e. Yanî ev nexweşxane çiqas girîng bû ku li kantona Firatê de were avakirin. Wekû me destpêkê de jî behs kir, ev nexweşxane ne tenê gelê Kobanê pêşwazî dike. Li ser asta kantona Firatê ji gund û navçeyan yanî hejmarekî zêde pêşwazî dike. Yanî hebûna vê nexweşxaneyê di herêmekî vî rengî de çiqas girîng e? Yanî me hanî ziman me got 60,000 însan di vê derbasî vê derkê bî û karê wan ê tibî ji wan re hatiye kirine. Rast e ne feqet ji bo Kobanê tenê ji bo herêmê giştî yanî carna heta berî ku rêzgarkirina Reqê, berî rêzgarkirina Mimicê, berî rêzgarkirina deverê dîn ew nisaxên wî jî dihatine vê derkê. Pêwîstî kînga yanî kînga giringiya wê hat bêlikirin ev hefta hanî ku em sekinîn gazincê milet ku çax dibûn telefon dikirin dihatin me zanibû ku çi qasê giringiya vê heye çi qas faydeyê wê li ser li gel hebû yanî yanî merî konê vê bêjê. Yanî niha em teqrîbî em bêjin mehane çi qas nexweş derbasî vê nexweşxaneyê dibe? Niha raporê me yê mehane derkeve. Mehane tew kêm di vê derkê de ji 100 emeliyat heta 120 emeliyat dibin. Wilada tebiîyê ji 250 heta 350 wilada tebiî dibin û carna di nêv wan de jî halat îsafî em bê îsqatat naqis tiştê wanî ew jî derbas dibin. Yanî giştî nisaxê kulvê derkê ku têne qebûlkirin mehê ji 350 heta 500 ê kulvekê tê qebûlkirin wiladet emeliyat qeyseriyê û em bêjin îsqatat naqis yanî. Ji xwe hejmara ku tu behs dikî diyar dike çiqas girîng e yanî ev hebûna vê nexweşxaneyê di herêmê wek kantona Firatê de. Doktor agahiyên ku me dixwast me wergirtin. Em dixwazin heger gotinekî te yî dawî hebe ji bo gelê kantonê, ji bo kesên ku têne vê derê mesajekê bixwazin, daxwazekî we hebe hûn dikarin. Yanî mesaja me ji bo gelê me zaten gelê me bi qasî kanê me re dibin alîkar. Hinek tişt ne hene em dixwazin wan re zelal bikin. Yanî carna di nêrî nerazîbûnê xwe didin nîşan meş ve nikanê meselen herema Firatê 100% textiye bike yanî jî ew ne. Na carna em emeliyat dikin pênc emeliyat, şeş emeliyat, heft emeliyat îca ji piştî ev hem emeliyatana teqîm gerek e, tenzîm gerek e ji bo ku dikanî bî hinekê dî jî qebûl bikî. Nisax tên vedigerin meselen. Çimkî meş ve yanî weddî belkî biçûk e yanî bîst û çend ode ne qismî emeliyata mesela çar ode ne qismî wiladata çar ode ne. Ji bo vekî hinek gel me re alîkar be gavê ku vegeriyan natine qebûlkirin bira bi dilekî qehr li me ew nekin yanî. Û em ji dîsa vegerin ser kar û xebatê xwe bi coşekî û moralekî xweş û em hêvîdar in ku gelê me jî di va heft roja de rast astengî dîn lê hema em wê welatiyê tije kirin înşallah. Belê doktor keda ku hûn didin sax bê bi rastî cihê serbilindiyê. Gelek spas ji bo te ku te dema xwe da me ev agahî bi me û temaşevana re parve kir. Ser çavan bi xêr hatin ser seran. Belê Aras yanî bi rastî li gorî hejmarên ku niha doktorî ji me re diyar kirin nexweşên ku derbasî li vê derê dibin wekû me gelek caran jî behs kir niha ku li ser asta kantona Firatê ye ne tenê wekû bajarê Kobanî pêşwazî dike ev nexweşxane carek din deriyên xwe ji pêşiya nexweşên xwe vekiriye û xizmetên hane pêwîst ku piştî ev sererastkirin û teqîma ku hatiye kirin ku bi awayekî rasttir û tenduristtir wê xizmetê xwe careke din pêşwazî bike. Belê Belê Mihemed gelekî spas ji bo te û doktor li ser van agahiyên hêja derbarê girtina nexweşxaneyê de û her wiha ji nû ve vekirina wê gelekî spas.